Êvara bixêr guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM silavê me ji we re hene. Roja duyemîn ji heyva Remezanê ya îsal em li we pîroz dikin bi hêvî me ku bi xêrî xweşî li ser we tev da derbas bibe. Di xeleka dudwa ji bernameya Çirûskên Rojî yê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman, îmam û xetîbê Camiya Farûq li bajarê Qamişlo. Em win em ê bi xêrhatina wî bikin. Seyda êvara we bi xêr be. Xêr û silamet ser çava. Ser çava hatin. Kesên ku li me guhdar dikin, yên li me temaşe dikin, win li Bûyerê FM guhdar dikin li ser pêla 103.5. Pirsên we hebin, win dikarin di riya xeta telefona me ya erdê 429 101. Di riya WhatsApp re 093 82 80 81 4. Weşana zindî jî kesên li dervî welat pirsin we hebin û dikarin rêkin ji me re li ser riya nameyekê re komêntekê binivîsînin û înşallah em ê dema dawî di xelekê de em ê veqetînin ji bo wî bersivdana wan pirsan. Wek her sal pirsên gelekî ku tê kirin mesela tiştên ku rojiyê betal dikin em jî bêjin muftîratê rojiyê, muftirat siyam an jî wek ku tê gotin jî yanî tiştên ku mekruh in an jî tiştê ku nafitirin. Gelek xalin hene em ê di wan de li ser wan biaxivin û pirsê me jî wê ji Seyda hebin. Seyda wek di nav di kevana bi erebî dibêjin me hiye muftirat çi ne ew tiştê ku dêlin ku rojiya mirov betal bibe. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evdalus salatu ve temu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ez hêviya min ji Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala vê heyva Remezanê bike heyva ferecê inşallah ji beşeriyetê tevî re û ji misilmana re. Û weke hûn zanin yanî ev nexweşiya ku peyda bûye em yanî camiyê me hatine girtin û hereke yanî yanî tesîr li heyatê tevî hatiye kirin. Fe yanî inşallah yanî belkî beriya weke hê di Remezanê de yanî beriya Eydê inşallah Xwedê Teala vê nexweşiyê ji nav me rake teve. İnşallah. Taban Xwedê Teala heyva Remezanê rojî tê de ferz kiriye. Welakin haletin hene insan wextê ku nikaribe Xwedê Teala yanî yesirandiye. Dîn yusra. Xwedê Teala dibê yuridullahu bikumul yusra we la yuridu bikumul usr. Fe ji wa haletê taban ewel şî rojî çi ye? Rojî dibêje yanî luxeten ziman de dibê huwel imsak yanî tu xwe Men'a dike ji mesela ji xwarinê, ji avê, ji şehweta xwe, ji va her sê tiştan. Û şer'an taban el-imtina an el-ta'am weş-şerab weş-şehwe min tulu'il fecr ila ğurubiş şems. Evna ke tarîfa rojiyê ye yanî. Fe insan wextê ku yanî haletê ku wî difitirênin yek jê mesela xwarinê û avê. El-ekl ew şurb taban wextê muteemmid bê. Wextê em bêjin muteemmid yanî ne ne xwe ji bîr kiriye û ne mukraha. Yanî yek werê demaçê bixê serê te de ew te bihedêne bê heyata te bikê xetwe ille tê bifitirê. Li vir ev ne mukraha ev ne ne muxeyyera. Ya didî ya dua ê xwe ji bîr bikê. Ev jî nakeve yanî nav fitrê. Yanî pêxember dibêje aleyhî selatu weselam men ekele ew şerîbe nasiyen felyutimme sewmeh fe innema huwe rizqun qed saqahullahu ileyh. Ew bi rîwayetek dî fe innema at'amahullah we ew seqah. At'amahullah we seqah. Fe wextê ku xwe ji bîr kir ew na nakeve tê de. Ema çilo difitirê wextê ku emden bi hişê xwe ye xwarinê û avê bixwe vexwe hingî difitirê. Ya di duwa em bêjin qey ew vereşandin kurmancî ew xwe vereşênê. Emden ew jî. Emden ew jî. Wextê ku zora wî bir, ne bi kêfa wî ne bi destê wî bû, ew na nafitirênê. Ema ew wî xwe vereşand, ev jî difitirênê. A sisiya ev bi nisbet ji pîreka re yanî pîrek dewra şehrî dibînê. Xwîn yanî xwîna sewan a heyd em bêjin a dewra şehrî wela a nîfas yanî a wîladê. Ev mucerred ku zarok çêbû ew nuzûl dem el nîfas ew el heyd mubaşereten pîrek evna muelleqe bi pîreka ve ev jî difitirê evna. Tamam. Ya çara inzal el menî ava insan wextê dakeve sewaen bi teqbîl be yanî maçkirin wele mulamese wele mucerred nezer mana hinek hene mucerred nezer yanî li cem wan e la heyaa fiddîn ew mulamese ew pîreka xwe re weke dibe ew cîma her çû welew bidûn inzal el ma. Ema got evê dî inzal el ma. Ema cîma çêbû welew bidûn inzal el ma jî mucerred liqa el xîtaneyn wek dibêjin şer'an hingî jî difetirê. Ya pênca û a talî ji mufetirata el ridde. Taban el ridde çi ye? El ridde el xuruc an ed dîn. Xuruc an ed dîn çilo çêdibe? Ez çima yanî belkî niha hinek bêjin wela ana ridde û ev meselê wilo nema lê ne heye. Yanî çilo mesela însanek welew bi rojî ye jî misilman e te dît haşa kufirî. Mucerred kufirî ev gotina kufirê got haşa Xwedê wele pêxember wele Quran wele yanî bi rojiyê re wele bi ey istihza bi emr fi dîn ev wî diaridêne ji kufrê re. Mucerred got li vir istixfar jêr divê û tecdîd şehade jêr divê divê şehada xwe nû bikê. Istixfara xwe bêne û şehda xwe nû bikê ji ber ku ev newaqidê dîn in. Yanî hinek hene lefzî ne û hinek hene fi'lî ev newaqidê dîn. Fe ji newaqidê dîn ê qewlî mesela kufr. Fe wextê mucerred kufrî yanî asibî meselen xwe nema xwe girt ev ridda çêbû. Fe ev ridda wî ne ji dîn derdixe yanî mucerred ey tefewweh Gotinek, yanî munaqidê dîn got wele istihza wele dev avêta haşa tiştekî mesaz kir bi muqedesatê dîn, evna irtîdad pêr çêbû we bi talî difitirê. Li wê li vir halet çi ye wê imsak bikê naf ne ku wele fitirî no xelas meza ez fitirîm welew li xwe vegerehe jî welakin wê bimênê bi rojî îhtîramê ji hurmeta rojiyê re bes piştî wê nare wê rojekî qeza bikî. Temamim. Evna yanî bi şekil mucmel ê mufetirat yanî. Belê. Seyda niha me nas kir tiştê ku difitirînin rojiya mirovekî ca tişt çi ne? Ew tiştê ku mirov nafitirînê. Tiştê nafitirînê taban wek me gotî dîn yusr e. Xwedê dibê Yurîdullahu bîkumul yusra ev di ayetê rojiyê de subhanallah ev ayet gotiye. Yurîdullahu bîkumul yusra we la yurîdu wextê Xwedê Teala şehru Ramazan ellezî unzîle fîhîl Quran huden linnas ve beyinatin minel huda vel furqan femen şehide minkumuş şehre felyasumh ve men kane merîdan ew ala sefer fe'iddetun min eyyamin uxer. A. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Taban ev tiştê ku aniha em bêjin ev ev fetawa ne. Fetawa çilo? Yanî wekî dibêt haleta talî de ew haleta ino insan muttar e. Yanî wê bin bihêlê a talî yanî wextê ku ne ne mecbûr bê meselen em ê behsa em ê dinan bikin meselen wextê ku karibê êvarî meselen mualeca dinanê xwe bikê biro bera nekê yanî ji bo hurmeta rojiyê ew tirs in û tiştek bibel'ênê bikevê hinavê wî de fewê eywa yanî min bab el ihtiyat yanî Fe ana ev tiştê ku em behs bikin taban xîlaf heye. Ana navbêna ulema. Eywa temamen. Bes ême me cemaandin ji bo xatirê ino me got insan wextê ku ket vê haletî de fetw çi ye? Taban wextê ana yek li fetwê digerihê tê cem ê mustefta ê alim cem ê şêx mela ê alim wê jê re di nav kitêba de bigerihê belkî di mezhebê wî alimî bi xwe de ino ew mesele Ne caiz e. Ew meselen em ê bêjin talaq meselen. Mîsal taban. Ne muteliqa bi mewduê me ve. Yanî li cem yanî mezhebê wî, cem îmamê mezhebê wî mesela em ê bêjin şafiî ye. Mentiqa me exleb şafiî ne. Li cem şafiî ew mesela yanî xelas jê tê berdan pîreka wî xelas. Ema wê çê gerê li fetwa xêr mezheb ew heta xêr ulema yanî. Temamen. Fe ev e mesele em bêjin em ez dixwazim bis ev muqeddîme ji berî ez bikevimê de me ev cemaandin ino insan ket vê mewduî de ev fetwawî ye. Ema ne ku em bêjin yanî ruxsa ye yanî ino çi insanê bikê. Ku ketiye de teban ev yek jê ewelen meseleyê. Însanê rebo pêr hebe. Ev bexaxa ku îstimal dike. Yanî ew ne wek wek ne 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 xwarin e ne av e. Tamam. Ew wilo weke weke bê zerrat in yanî rûz weke te gotî. Rûzaz. A rûzaz yanî nakeve na nabel'êne nagihê yanî elbel'ûm. Ev na bi nisbet ke ew nexweşê rebo jê re mesmûh e. Yanî em dê lawê bê ez wê bifitirim ji ber ku rebo min re ye ji ber ku ez ne Bexaxa xwe îstimal bike, wekî dî tesîra rojiyê li te nebê, rojiya xwe bigire. Temam. A fe li vir yusr e yanî. A di dua evê ku weke dibê em bêjin zebhatê zebha sedrîye û nexweşiyê dil ma dil ev ne heb dixin bin ziman de yanî. Ew jî bi îtîbar ev ne yanî mutterr e ew wextê ku ket wê haletê de wê deynê bê îhrac nafitirê. Hene derman evê ku wek dibê madmada û xerxerat. Ji bo iltîhab lisê be meselen. A yanî yanî madmada û xerxere ev ne ev heme nafitirêne bî heys ino negihê qirikê yanî helq. Qetrat tiştê qetrat qetrat di newê qetrate hene. Qetrat mufetir hene û ne mufetir hene. Qetratê mufetir Ê diriya dev re wele diriya bêhvil re. Ji ber ku her du digihin yani. Eywa sebîl ila el bel'ûm ew el helq. Ema ê nafitirênê ya çav û a guh. A. Welew hinek ulema gotiye wextê ku ji ber ku bi îtîbar guh jî muteliq e yani. Eywa nefîr ustaş digihê bel'ûm. Fe gotiye îza wecede et-ta'me fî helqî yani ev ne yani di kitêbê fiqhê de tê welakin dîsa em bêjin ev fetwa ye yani. Temam. Wextê ku îstimal kir guhî araha îla axirî yanî. Ji mebde'ê yusr eva yanî. Temamen ji mebde xwe yanî weke dibê ev mutemaşî ye bi meqasidê şerîetê re yanî. Meqasidê şerîetê ino Xwedê Teala ji xelkê re yanî biyesirênê yanî. Umûrê şerîetê zehmetî nîne yanî. Tengayî zehmetî û tengayî kengî çêdibê? Ya îma cehlen çêdibê ino bi hukum nizanê. Belê. Ha, wek carna dibê kurmanc dibê fetwê mala di bin çengê we de ne. Belê. Ne ku mesela fetwê mala di bin çengê we de ne, ji ber ku mala bi ehkama zanê, Temam. fe nakevê tengayiyê de. Xeyarat hene. Eywa xeyarat hene yanî însanê misilman bê, yanî divê muttelî bê ser dînê xwe, xaseten wek va umûra, meselen fiqh siyam yanî ena em peyva Remezanê de ne, a, fe gerek va umûra yanî zanibê. Ya dî meselê xwînê. Ji xwe me ev jî bipirsiya Seyda gelek dipirsin carna jî dibêjin ez dixwazim rojiya xwe bigirim lê hin jê sal 12 meh her heftiyê her çar rojan tehlîlê xwînê çê dikin hin jê hene yanî umûrin hene derziyê wayî werîdî hene em dikarin vay jî yanî hinkî ji me li ser vê jî biaxivin Seyda. Yanî meselê xwînê ev wextê ku eynekê dibin bi derziyê wextê ku xwînê dikişênin ji bo xatirê tehlîlê wele ji bo fehsekê îla axirî evna nafitirênê evna yek. A di duwa teberru bi dem carna mesela insan wê we dibê ulema gotiye wextê ku hindik bê yanî nisbe çiqa hede dandine yanî Elmuhim ku hindik bê nisbe dibê nafitirênê. Ema wextê ku bû gelek difitirênê. Ew jî ser mebdeyê hîcamê yanî nû ena ser mesela hîcamê jî yanî ena hîcamê jî ew jî girêdayî ye bi xwînê ve. Û hîcamê gelek yanî xîlaf tê de heye yanî. Hinek gelek ulema gotiye difitirênê û gelka gotiye nafitirênê. Ji ber ku hedîsa pêxember heye aleyhî selatu weselam, Aftara el-hacim wel-mehcum. El-mehcum leh yanî. Hedîs musned e. Hedîs heye welakin yanî ulemana gotiye ev hedîs min bab el-mubalaga ino yanî ino tu nekê çêtir e yanî a di rojiyê de. Taban hinka gotiye naf geleka gotiye nafitirêne yanî. Mesela hicamê Îtîbar cirh tê de heye û nezif tê de heye. Xwîn e yanî. Taban ê dibe gotina gotina xwîna ku ji hicamê tê Xwînek hindik e yanî. Heme nabê yanî 50 gram yanî hindiktir yanî. Ema wextê ku mesela bû nîv kîlo ke meselê teberru wane. Bû wek cerîh yanî wek birîndarekî. Eywa temamen ev bû wek ev îla axirî ev na wê bifitirê. Ev na meselê muteliq bi xwînê yanî. Temamen. Seyda gelek jê dipirsin ji bo mesela tixtorê dirana û pirsgirêkên dirana. Diçin mesela benc dibin car caran kolan tê de heyî. Yanî ew çi em çi ji van kesên ku vê pirsê dikin em ji wan bêjin. Yanî mesela em yanî diran bi îtîbar diran beriya mesela helqe yanî. Ev yek jê meselen dipirsim gelek pirs çê dibe mesela firçe û macûn mesela. Ew jî Paqijkirina dinan. Sewan li malê û li cem dixtor. Ew firçe û macûn nafitirênê. Ya duwa ev mualeca dinan. Sewan heşw bê wele sewan yanî Telbîs bê ew. Telbîs ew qele. Mualece bê. Rakirina diran. Bêjim te îlaca diran bi terîqa lêzer. Ev niha terîqeyê nû çêbûne. Ev na ev hemê nafitirênin. Ew zîraeta diran a niha çêbûne. Tiştekî ne xwarin tê de heye û ne vexwarin tê de heye. Ana burgot deynin terkîb temamen. Ev na heme nafitirênê. Ev temam ev meselê diran şertek wê heye. Yanî sewan firçe û macûn bê wele sewan mualeca cem textor bê ev tiştê ku me gotî temam bî şert eno tiştek sail negihê helq ew derbasî bel'ûm nebê ne derbasî me'dê nebê bi vî şertî tenê wele ev tiştê dî hemû ê muteeliq dinan teban wek dîsa em diekidênin ku karibê biecilênê piştî yanî iftarê çêtir e yanî. Ana li cem me mentiqa me di hîva Remezanê de exlebê textora bi ê dirana piştî iftarê divekin. Piştî iftarê divekin dibênin dereng yanî. Ev haletekî wilo istisnaî ye xas e. Seyda darkê sîwakê çi hukmê wê ye ew jî wek. A darkê sîwakî ti mane nîne. Na nafitirêne û tesîrê li rojiyê nake. Illa hinek ulema gotiye bade El-Asr, piştî esrê gotiye kerahet tê de heye. Hinek ulema gotiye. Ne hemû. Sebeba wê çi ye Seyda? Sebeba wê çi ye? Doh me behs kir ino xasiyek ji ê ummeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam di heyva rojiyê de bêhna devê însan wextê bi rojî bê di hedîsê de hatiye xulûfu femî saîmî etyebu îndallahi min rîhil misk. Gotiye bes ji vî derî ve ino bes ew bêhn nexeyrê. Yanî ew bêhn bimênê. Wele bi heta mexrebê jî yanî îstîmal bikî sêwekî ti tesîrê li rojiyayî nake. Bes hinka gotiye kerahet divê divê ji bo vê meselê heye bes. Temamen. Ji bilî wê jî pirsên din jî girêdayî yanî mesela tiştên ku difitirin ya jî nafitirin pir gelek dipirsin salan de. Derzî yanî heger derzîk meadalî hebe yan werîdî hebe Ew ji bo wan çi bêjin? Belê, tiştê muteelliq bi derziya û ev menazîr ji vêr dibêjin ev qestarat, heqen, tehamîl ev temam dikevin weke dibê derîkî de. Ewel şî ev minzar rehm eva ku pîrek doktorê nîsaî îstîmal dikin nafitirênê. Temamen. Ha. Ya di duwa ev terkîb lewleb ev li cem pîreka ew jî nafitirênê. Tehamîl ê ku tên standin sewan an terîq el ferc ew an terîq el dubur. Temamen. A. Her du yanî pêş û paş her du nafitirênê ev tehamîl. El minzar ya methanê û ev umûrê henê. Ew jî. Ew jî nafitirênê. Em werin ser derziya, te pirsa derziya kir. Derzî bi enwaê xwe nafitirênê. Ê adelî, werîdî, ev temam sewan ensolîn be, benselîn, ev derziyê îla yanî mualicî ê îltîhabata û na ev temam nafitirênê. Îlla ê muxezzî be. Ê ku bikeve temam vîtamînat mesela emlah, sikeriyat ev bi em navê wan be sîrom yanî. Temamen. Ew sîrom dikeve ji dêla xwarinê û avê de yanî. Femezal dikeve ji dêla xwarinê û avê de bi talî hukmê wê na difitirênî. Belê. Ez ê ji guhdara re bînim bîra we ku ana win li Bûyer FM guhdar dikin li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo mêvanê rojane wê mêvanê we bi Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Camîya Farûq li bajarê Qamişlo ji bo pirsên we rojê mijarek tê hilbijartin û ser diaxivin. Yên li me temaşe dikin heger hûn lînka programê jî bi par ve bikin ji bo kesên dora we jî sûdê ji vê programê bigirin. Li hundirî welat li derdî vê welat jî silavê me ji we re hene. Niha hîn em behsa îro mijara me jî em behsa tiştê ku rojiyê betal dikin û tiştê ku rojiyê betal nakin, tiştê ku yanî em bêjin bi erebî di nav dikevana de muftîrat û an jî tiştê ku nafitirînin. Gelek pirs jî ji xwe hebûn. Xwişka Firyal do jî me bersiva pirsa te da û îro jî înşallah em ê bersiva pirsa te bidin. Ew her roj pirsa Fidyê dike înşallah dîsa jî wê Seyda rojane jî înşallah wê karibe bersiva we jî bide û pirsa te yî dijî ji xwe Seyda di nav axaftinê xwe yî berî ana jî digot. Seyda berî niha jî te anî ser mesela mecûna dirana û mewadê em bêjin xerxera nexweşik bi rojî ye û çû cem diktorê dirana got tîha bi lisê bi te re heye meselen ew xeracek devê te de heye divê tu xerxera çêke efwan medmeda çêke. Ji bo vana çi hûn dibêjin Seyda? Taban me got yanî ev ne heme tesîrê nake bi şertê ku tiştek derbasî cewf nebe. Wekî dî ev madmada û madmadat û gargarat û ev muaqîmet temam ti tesîra wan rojiyê nîne. Belê. Xwişka Friyal dixwaze heger pirsek te hebe tu dikare di riya telefona erdî re yan jî nameyekê li ser WhatsApp rê bike. Em telefona WhatsApp em nikarin vekin. Derfet heyî tenê bes û nameyekê rêkin û em ê dîsa ji bên cem seyda heger tiştin dijî hebe mesela wesa'il nezafê heger tiştek dijî hebe tu lê zêde bike ji bo yî mijara me ya îro. Taban wesailê nezafa weke tu bê îhtîmam bi cesed bi cismê însan wek merahim e, wek ev dehanat e, wek ev umûrê tecmîlî ev temam tesîrê nakin yanî. Ev çi dibêjinê de mikyacat ma mikyacat ev temam merahim ev weke tu bê dehanat ê ku li destê xwe dikin û li cismê xwe dikin ev temam tesîrê nake. Ya dî jî şuştin meselen. Şuştina însan yanî xwe bişuwê li îstihmam tesîrê rojê nake welakin yanî hej xwe hebe ino tiştek derbas nebe yanî sewan diriya guh re wala sewan diriya dev re av derbas derbasî cewf nebe. Ew meselen sîbaha meselen. Sîbaha di hewdeyê sîbaha de ew jî ti tesîrê nake. Bel'ir rîq teban însan nikare yanî mesela em bêjin tifa xwe yanî rîq nikare nebel'êne yanî. Ew ne ti tesîra wê ne li rojiyê nîne. Yek dî jî meselê yanî tiştan hene xas wek pîrek li malê xwarinê wextê çêdike. A, yanî meselen şora kellê ye îla axirî nizanê fe ji heqê wê yanî ino te'm bike bes bi îtîbar ziman yanî ew e mesûl ser haset zewq yanî el huleymat zewqîye ziman de ye fe wextê ku danî ser zimanê xwe nas kir xwarina wê şora kelê û bavêje yanî bavêje nebe li eynê ev na jî ji murexîsat e yanî na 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 fitrê ne tiştê yanî. Seyda berî ji xwe niha me di destpêka xelekê de me behsa tiştin muftir kirin û tiştê ku nafitirîne. Tiştin di nav wan de jî hene nizanim eger di rojên berê di carê me dibihîst digotin tiştên mekruh yanî ne musteheb in di rojiyê de. Lê berî ku em herin wê pirsê jî bikim di hukmê pirsek hatibû ji xwe digot medî Û me dî heye Seyda ew hukmê fitrê û nef kurhê yan jî nefitrandinê ew çawa ye? Belê ev taban xuruc el mezî û menî ev el mezî dibê me reqîq yexruc eqîbe el cîma. Ew însanin hene wek nexweşiyê bar heye. Seles carna bar intanatin. Ev ne ew selis muteliqa bewl ve. Bewl selis. Ema ev ne mezî halatin xas hene. Mesela însanin hene dirajin barkî giran te dît wilo wek avekî wilo ji wa hat. Ev ne nafitirêne. Bi îtîbar hukmê mezî xeyr hukmê menî ye. Me got menî bi ey wesîle derket teqbîl wele mulamese wele bi nezra wele ev temam di fitirêne. Ema hukmê mezî xeyrî hukmê menî ye. Taban li vir hukme hukmê mezî me got hukmek xas e. Li vir şuştin ser nîne. Wextê menî bê. Divê xwe bişwê. Mucerred xuruc el menî istewceb el ghusl. Ev divê xwe bişwê. Ema mezî xwe naşwê. Hukm çi ye? Wê mewdi, mewdi'ê wê ne. Ji sewaen ji udwê însan, ji cesedê wî, ew libsê wî ne ê ku gihayê de. Ev na wê bişwê ji ber ku menî li cem fuqehaa tahir e. Ema mezî ne tahir e. Necaset e. Fe wê bişwê û destmêja xwe nû bike feqet. Temamen. Yani şuştin sir nîne. Temamen. Kekê Mazin em ê bersiva pirsa te jî bidin ser çava keko em ê li vir jî tiştên mekruh seyda di rojiyê de çi û çi ne gelo tiştekî wisa heye yanî? Taban tiştin hene yanî wek me gotî nafitirênin welakin kerahet tê de heye yanî Em kurmancî bê ne durist e yanî. Yek jê Pêxember aleyh selatu weselam behs kiriye meselê wesl. Ew wesl çi ye? Wesl ino insanek rojî îro girt meselen ne fitrî hişte heta roja dî bi hevdû vekir, gihand hevdû. Ji ber ku hatiye di hedîsê de ino Pêxember aleyh selatu weselam kane yasumul yewmeynî wethelath. Pey hevdû, ne difitirî. Du roj, sê roj bêhtir Pêxember sallam nedifitirî. Fe hinek sehaba ridwanullahi aleyhim Xwedê ji wan razî bê dibê xwestin wek pêxember bikin aleyhi selatu wesselam. Fe Pêxember aleyhi selam nehiya wa kir. Gote wa ku wilo nekin la la tef'elu zalik ê min ez go ê min Xwedê rizq ji mir dişiyênê. Ebeytu en yut'imeni Allahu we yesqînî. Ê min Xwedê ji mir dişiyênê. Yanî Xwedê quwetê diyê de weke tu bê ğîza Rebbanî weke em bê sîrom Rebbanî jê ji pêxember re hebû aleyhî selatu wesselam. Fe ev na wesl ev na kerahe tehrîmî ye ji bo îtîbar pêxember sallam nehî kiriye. Fe çê nabê însanek mucerred bo iftar dibê bifitirê. Welew Ala şerbetî me, ala mizqetî leben wek dibêje. Wek ser xurmekî bê, elmuhim bifitirê îlana fitarê bibê, nehêlê ku bigihê roja dî. Ev na yek. A di duwa, ana me got mesmûh e ino madmada û istinşaq di xaseten destmêjê de ev na bi îtîbar ji sunenê destmêjê ye. Welakin yek werê mubalexê bikî. Yanî heddê tebîî çiqas heye? Sê car, yanî heta sê cara ev ji sunnetê ye. Ema bi rojî kira şeş car û kira deh car û di wê carê re av derbas bû. Ana di heddê sê cara re. Wextê heta tiştek derbas bû bê hemdê wî ne nafitirênê. Bê hemdê wî ye ev ne. Ema wextê ku mubalexe kir, Yanî zêdeyî heddê yanî mesnûn û tiştek derbas bû difitirê li vir. Fe ji bo xatirê negihê wê ne şer'e îtîbar kiriye eno zêdeyî sê cara el mubalaxa gotiye kerahet tê de heye. Ez siya em bêjin ev nuxame. Kurmancî em bêjin ev. Erê lafû tiştê ku ji bêv ji difn û dev derdikeve. Eywa temamen a. Mufrezatê. Temamen a. Ev na heta jê were yanî nehêlê derbas bibe. Bel'e tin çêneke. Bel'e çêneke wextê ku karibe meselen bavê jê a. Fe wextê ku daqurpand kerahet tê de heye. Nafitirêne welakin ev umûrê Mekruh in. Ya çara xwarinê tam bike bê yanî bê sebeb, bê hacet yanî. Ana me got meselen pîrek di metbexê de dişixulê ew naş heqê ye. Însanek tebax di met'emekî de dişixulê. Pirsgirêk çênebe. Eywa temamen ji bo mişkile pirsgirêk çênebe ew na ji heqê wî ye. Ema ji xêrî wilo îtîbar dibe kerahet yanî bê sebeb Meselen ez çûme tişkî ji dikanekî bikirim, ez tehm bikim ka no xweş e were ne xweş e, no ev çê nabê. Ya pênca ji mekruhatê rojiyê maçkirin, maçkirina pîrekê ew zilam pîreka xwe maç bike kerahet e teban ne tehrîm e û nafitirênê. Welakin kerahet tê de heye. Eno Pêxember aleyh selatu weselam yanî dibêje di rehîva rojiyê de pîreke xwe maç dikir. Fe diya me Aîşe dibêje, razîbûna Xwedê ser wê, dibê wemen wemen minkum yemliku irabehu kema kana yemliku Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eywa eno insan na damnênê, na emnênê ser nefsa xwe eno yanî wextê ku teqbîl çêbû tiştek pişt teqbîlê re nebe yanî. Eywa tedaîyat piştê wêne re tiştin dî çênebin. Ew meselen inzal çênebe wek me gotî inzal el menî yanî. Fe wextê ku xwe nademnênê tehrîm e. Ema mucerred yanî wextê xwe biemnênê jî kerahet tê de. Ya baş ji ber çi yanî wek me da xuya kirin ino Remezan heyva rojiyê yanî bi roj hurmeta wê heye. Ev min tiştê ku me gotin yanî me got ino ev di haletê daruretê de. Ema di haleta tebîî de hurmeta rojiyê gerek mero bigire. Ino însanek yanî dibêjin wele şuştin. Şuştin xem nake yanî wek me gotî tesîrê rojiyê nake. Bes wextê ku ne tu ne muttar bê ino wele bêhna laşê însan xeyrî ye ew îla xirî. Tebîa karî wî na mesela. Eywa temam şu karê xwe vegereha ev na. Ema ino wele mucared bes wilo ji bo xatirê ez bes şuştin mucared şuştin na. Yanî ya baş ino Me got biecilênê piştî piştî iftarê yanî. Ji bilî wê jî Seyda hin jê dipirsin car caran yanî bêjin qusandina nenûka, qusandina por, rihê ev jî dikeve. Temamen yanî ev tişt ev tiştê hanê jî dikevin di bin deriyê îhtîram çilo yanî Taban cem ulema hemû nafitirêne yanî. Bes Xwedê Teala di ayetek Quranê de dibêje, dibêje, We men yuazzim şeairallah fe inneha min teqwel qulûb. Ev şeairê Xwedê ne. Heyva rojiyê, meselen limêj, îla xirî ev îbadet, ev şeairê Xwedê ne. Çiqat tu tazîmê bidiyê de û îhtîramê zêde tu bidiyê de ew ji teqwa dil e. Ji teqwa însan e. Fe men yuazzim şeairallah fe inneha min teqwel qulûb. Yanî neynok, qusandina riyê, porê îla axirî. Belê. Seyda pirsa ji xwe a dawî berî ku em xeleka xwe jî bi duayekî jî em ê îro me bi dawî bikin. Pirsa xwişka Firyal digot ji bo fidyê do jî me got îro jî înşallah wê Seyda bêje li gorî me li gorî welatê me li devera me û nizam heger bi dolar û bi sûrî jî wê ji we diyar bike. Mazin kekê mazin wê Seyda bersiva te jî bide hel teme tehdîd qîme zekat el fitr kema hededehu şer'u we cezakumullah ser çava ev bûn pirsê hatibûn Seyda. Wextê me maye wele? Wextê me mayî dema çar deq ma dike. Beriya va pirsa tiştê weke dibê muteelliq bi xeleka me ve yanî ê ku ji wa re mesmûh ino bifitrin Tiştin hene muteelliq pîrek yanî wextê ku halekî bê hamil ew zaroka xwe şîr didê murda evna jî çê dibê bifitirin. Îtîbar em di deriyê mufetirata we de ne tiştê ku însan difitirênê û nafitirênê ew ji heqê kî ye bifitirê. Pîreka bi halekî bê, wextê textor bêjin wele tu bi rojî bigirê wê tesîr li nefsa te bê. Ew wê tesîr li zaroka te bê, cenîn yanî. Di her du haleta de jî çêdibê bifitirê. Sewan tesîr li nefsa wê bê wele tesîr li zaroka wê bê. Welakin li vir hukmek başqe heye, wextê ku ji bo xwe bifitirê, Dixtor bêjin bi îtîbar zarok quweta dê dibê. Xwarina wê texziye dibê ser. Jê kêm dike. Texziye ser xwarina dê dike yanî. Jê kêm dike wek te gotî. Fe li vir wextê ku ji bo xwe bifitirê ulema dibêjin bes qeda li serê heye. Bes wê rojiya xwe qeza bike tişkê dî ser nîne. Ema wextê ku ser ji bo zaroka xwe fitirî ev na wê qeza jî bike Wê kefarê jî bidê. Fidye. Temamen. Wek yanî mesen 600 wereqe ye îla axirî ka çiqas hat hedandin. Her rojek fitirî ji bo zaroka xwe wê qeza jî bikî û wê kefarê jî bidê tiştê ku. Yanî ev çi manê ji ber ku fitirî bi tiştekî ne muteelliq bi nefsa wê be. Bi tiştekî dî ve yanî. Meselen însanek di avê de di ber avê re çû Meyzand yek dixeniqê û ew na soba ye sebahe yanî wê xwe karê wî xilas bikê. Yanî bêje wela ez xwe bavêjim avê de ez ê bifitirim na. Li vir wacib e tu ku tu wî xilas bikê. Ha inqaz reha yanî ev e. Fe wextê ku ket avê de û fitirî. Derba av derbasî av ûrî bû ew me'dayî bû. Li vir. Wê evê evê qeza bikê rojek. Çima nê? Ji ber ku yanî fitirî ji bo tiştkî xaricê nefsa wî ne. Ji bo yekî dî fitirî. Temam? Fe ev jî pîrek wextê ji bo zaroka xwe fitirî wê bi bi rojiyê re jî qeza bike wê defe kefara bike. Hinek hene evê eshab el e'mal el şaqqa ê ku nikarin rojî bigirin. Yanî mesen ev xaseten ena va mûsim teqrîben va yanî nêzîk e yanî. Yanî belkî evê hemal evê etalî weke dibê dirajin barê giran 100 kîlo û zêdeyî 100 kîlo yanî belkî sê çuwala bibê divê avê vexwe. Ev e'mal şaqa jêr dibêjin. Ew ê li ber agir û li ber ji rokê û îlaxirî evna di bi gotina e'mal şaqa evna karin bifitirin welakin wê piştre wê qeza bikin. Pirsên rojane ji xwe ji bo fidyê jî Belê ser mesela fidyê doh me got beyan derketiye ya ewqafê ino hedi dandine bi 600 wereqa. Taban gelek dibêjin 600 wereqa hindike xaseten gorî es'arê îro. Hinka heta îtîrad kir ino yanî gelo yanî mesela ino taban li vir meselek heye ez dixwazim behs bikim. El-fitra gorî no pêxember aleyhî selatu weselam gotiye galib qûtil beled tê derxê. Galibê qûtê beled ana mesela li cem me çi ye? Genim e. Genim e. Bi îtîbar em nan nanê me ana li dewletna meselen wek Endonîsya, Malîzya belkî ev dewletê Asyewî birinc e li cem wan e. Li dewletna dî belkî meselen tiştek dî ye yanî. Ha wextekî xurme bû. Xwarina esasî. Esasî xurme. Yanî ne nanê ceyî hebû ne yê genim hebû. Fe li vir genim e. Li vir fitre 2 kîlo û 400 gram e. Fe îro wextê ku hedi dandine ez dibêqey sera genim mûsimê îsal 225 wereqa. Tamam? Hesêb bike 450 wereqa û li wir jî 400 gram heye. Yanî gotine 600 wereqa hedi dandine meblex. Fe yanî 600 eqelle şî ye ev ne. Ya herî kêm. Îro yek li cem me bû ji min pirsî got ez pîreka min e nikare û ew têr e û xwediye wekalata ye û mustewdeat û weke dibê mehelatî hene min got 1000 werqî derxe. Tamam. دائما مصلحة فقيرة يعني em تقديرا مصلحة فقيرة بهتر dikin yani. Seyda em lêborînê ji we dixwazin wexta dema me jî nema spasiya we jî dikin spasiya kesê li me guhdar dikin li benda me bijî sibe saet 5 rubek bi Seyda re bernameya çirûskên rojiyê di mijarek din de bimînin di xêr û xweşiyê de.